راپارîna 12 Adarê sala 2004 rejîma Esed ji binî de hejand û hemû herêm û gund û bajar û bajarokên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û bajarên serekî yên Erebî wek Heleb û paytexta Sûriyê Şamê li xwe girt. Bi dengekî bilind bangkirin û duruşm û sloganên li dijî rejîmê hatin bilindkirin û rakirin. Ku di wê demê de peykerê Hafız el-Esed li Amûdê û Dîrikê û wêneyên wî û Beşar el-Esed û ala rejîmê li hemû bajarên Kurdî hatin şewtandin û daxistin. Li Efrînê û Taxên Kurdî li Helebê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê di 16 Mehê de raparîna cemawerî dest pê kir. An ku piştî bajarê Qamişlo bi 4 rojan bû û xelk wekû her sal xweleke bêdeng li ser canê pakrewanên Helepçeyê rawestiyan. Piştre bû raparîn û şoreş li dijî kiryarên rejîma Esed ji kuştina sivîlan li Qamişlo û bajarên Kurdî dest pê kir û li hember çekdarên rejîmê bi sîngên xwe rawestiyan. Lê rejîma Esed wekû çawa li Qamişlo bi guleyên li hember Kurdan rawestiya, li Efrînê û Taxên Kurdî li Helebê jî heman bersiva hovana dan. Di encamê de hejmarek ji welatiyên Kurd yên Efrînê şehîd bûn. Li navenda bajarê Efrînê yekser du welatiyên Kurd şehîd bûn. Gîvara Abdulhemîd Mustafa ji gundê Hesendêra, herwiha Celal Kemal ji gundê Bênê. û her çû raparîn berfereh bû û xelkê gundan beşdar kir û duruşmên wan girantir bûn û zêde bûn. Tevî ku rejîmê nexwest termên şehîdan radestî xelkê bike, lê bi rojbûna xelkê rejîm naçar bû ku terman radest bike û bi beşdariyeke mezin ji xelkê ew term bi xak hatin spartin. Herwiha şehîdên Helebê jî her yek ji jina Kurd ya bi navê Ferîda Ehmed ji gundê Çûlaqa û İbrahîm Mihemed Sabrî ji gundê Bedîna û Arî Fewzî Willo ji gundê Qorxulaq gihiştin Efrînê û ew jî bi xak hatin spartin. Piştî wê helmeta girtin û revandina bê serober dest pê kir û hejmarek mezin li Efrînê û gundên wê herwiha Taxên Kurdî li Helebê hatin girtin û di zîndanên rejîmê de bi şêweyekî hovane hatin eşkencekirin. Ku ji kesên hatine belgekirin, welatiyê bi navê Hesên Hemo Nehso ji taxa Zîdiyê ya Efrînê di bin işkenceyê de şehîd bû. Herwiha piştî wê bi demekê, welatiyê bi navê Henan Bekir Henan Dîko ji gundê Qêsimiye Raco bi tûmeta ku li ser rejîmê de axivî hate binçavkirin û di bin işkenceyê de şehîd bû. Binçavkiriyên Kurd rastî danûstandineke ne mirovî hatin û rastî hemû corên eşkenceyê hatin û li ser beşan dihatin serbestberdan û li hemû şaxên ewlehiya rejîmê dihatin gerandin. Ji bilî heft navên ku ji aliyê arkêve hatine belgekirin, hin welatiyên din bi şêwe û awayên nediyar wenda bûn û şehîd bûn û ta niha nehatine diyarkirin. Raparîna 12 Adarê wekû pelekeke spî di dîroka Rojavayê Kurdistanê de hatiye nivîsandin ku beriya her netewekê li Sûriyê Kurdan xwe çespandin û cîhanê ra tekez kirin ku ew opozisyona herî rastaqîne ne. û di wê demê de Kurdan ji xurt û ciwanan û keç û jinan û kal û pîran beşdar bûn û rejîm li herêmên xwe rûxandin.